لسر راسپاردەیە باڤلê Celal Talabanî zarokên şehîd û enfalkiriyên deverên dervê îdara Herêma Kurdistanê bo xwandina bilindê heman maf û imtiyazatên zarokên şehîd û enfalkiriyên Iraqê hebin. Ku maf û imtiyazata jêpexşîna heft nimireyan bi derçûn 12 amadeyî lê deverên dervê îdara Herêmê dê wergirin. Lê xwandina êvaran li hemî beşên zankoyên Iraqî bê beramber û bê lê berçav wergirtina konimre û temenî her wesan dabînkirina 5 sadeya kursiyên xwandina bilind master û doktora û dabînkirina rêjeya 10 sadeya pileyên wezîfî dê demê damezrandinê da. Derbarê yevî babetê rêbuwartaha endamê Serkirdatiya Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û Doktor Omar Înce ragirê kulî ji adabê lê Zankoya Kerkûk dê kûngerekê rojnamevanî da navaroka wan biryaran aşkera kirin û ragihandin. Jê niha û pêve zarokên şehîd û enfalkiriyên deverên dervê îdara Herêma Kurdistanê dê heman maf û şayîsteyên Iraqê hebin. Rêbuwarê Taha dibêjît li ser rastpardeya bavilê Celal Talabanî em bêrêka dezgehê şehîdên Iraqê û Wezareta Xwandina Bilind li dîv daxwaziyên xwendkarên zarokên ew ê Çînê çûyne. Derbarê wan biryaran Doktor Omar Înce dibêjît. Demê wergirtina xwendkarên zarokên şehîd û enfalkiriyan lê tevaya zankoyên Iraqî dê heft nimire kevne ser sercemê giştiyê nimireyên wan. Eger xwendkarekê tevaya nimireyên wî notosê jê sadê bît, dê bîta 100 jê sadê. Bê lê berçav wergirtina sercemên nimireyan û temenî dê lê zank û peymangehên êvaran hêne wergirtin. Dê maf û imtiyazatên siyê da diyar bûye. Bo xwandina bilinda master û doktorayê bê rêjeya 5 sadê dê kursî bû wan hêne dabînkirin. Her lê goreyê gotina Doktor Omar Înce ragirê kulî ji adabê lê Zankoya Kerkûk. Demê damezrandinê bê rêjeya 10 sadeya pileyên wezîfî dê bo vê çîna şehîd û enfalkiriyan hêne destnîşankirin. Li goreyê gotina doktorê navbirî demê bizav bû bi dezveînana evan mafan hatîne kirin. Lê bexda tûşî gelek astangan bûyne. Belê bêrêka çend deqên yasayî şiyayîna van xalan dê yasayê da binecih bikin.